Roj baş. Em ê îro tirşika mişmişa çêkin û em ê kofta jî çêbikin. Em ê niha tirşika mişmişa pêşî ji nav lingê xwe rakin. Em mişmişê xwe berdine beroşê. Ha ev mişmişê me ne. Vêca em ê şekrê wa berdine ser wanakê. Ava wa ji me berdine ser wan hakê. Em mişmişê xwe danîne serê gir, bila kelik werê wayê dîmê lîmona xwe jî bi we dakin. Jî qîma me ye beqdûnsa, pîvazin, îsotê şîn ê sor em ê niha berdine serê. Ev çûn. Hakê xwê jî. Manê tûj. Hinek îsota reş. Piçik yax hema hevalno. Em ê vê ci anha qenc wek hevîr li hevdû bixin da malzemeyê me hemû bikevin li nav hevdû û me ê bikin kofte hevalno. Ha qîma me hazir bûye, me qenc li hevdû xist, vê ci em ê niha bikin kofte. Ha koftê me ber bi dawî ve diçin, em ê bavêjin firnê vê ca. Tirşika me mişmişa êdî kelî em ê binê mirênin. Ez ê çûna birakê Seyfedîn va bixwim heta were. Hevalno xwarina me jî amade bû. Ev tirşika mişmişa ye. Ev jî koftê me ne. Ev jî birinca me hazir bûye. Ev jî tirşiyê me yê xeyaran e. Li malê me çêkirine. Lê vê cemê bixwin û niha bi xatirê we.